Enflasyon yani helevasana ku dimaha adara 2021'de 15.25 bu, dimaha tebagiya heman salê de çû ser 19.25 an. Lê li gorî dam û dezgehên taybetiyên aboriyê di nava jiyana rojane de enflasyon wek ji sedî 34 tê hîskirin. Li gor welatî û pisporan nîşaneya wê jî bihayê sebzeyên demsalî, bihabûna kirêyan, buhayê wesayît û avahiyan û kêmbûna mûçeyan e. Endeksên hejarî û yên asta sînora birçîbûnê jî wê mitirsiya dahatiya welatiyên Tirkiye radixeber çavan. Welatî li hember vê rewşa hejar reaksiyonê nîşan didin û dibêjin em nemakarin debara xwe bikin. Markete gittiğimde elime dokunduğum şeyi artık 2 tane, 3 taneden fazla almak istemiyorum. Neden? Berê sebze û fekî li ber avê bûn, yanî hingî ew qas zêde bûn. Gelek caran xira dibin di dolabê de, ji ber ku me netkarî xelas bikin. Lê niha dema ez diçim marketê, li bêlê bidistînim. Li gel ku kar jî dikim nikarim kîlo bikirim. Emrê me bi xebatê derbas bû, lê dîsa jî em nikarin xwe têr bikin. Gelek însan êdî jî ser çopê xwarinê dixwin. Ben yurt dışına çıktığımda yediğim sebzeyle burada yediğim sebze... Endeksa birçîbûnê jî her diçe zêdetir dibe. Li gorî lêkolîna sendîkaya karkeran ya Türkîşê di meha tebaxê de asta sînorê birçîbûnê ya malbateke çarkesî 2927 lîre yanî 336 dolar. Sînorê xîzanî û hêjariyê jî 9533 lîre yanî 1095 dolar e. Serê her mirovekî jî asta hêjariyê ku xwarin û vexwarin, ceryan û av jî di navê de çûye ser 3573 lîreyan yanî 410 dolaran. Bi van endeksan derkete holê ku careke din kêm mûçê li Tirkiye ku 2825 lîreye yanî 324 dolara dibin asta sînora hejariya yek mirovî ya 410 dolaran de maye. Diyorum her şey çok kötü. Şu an Rastî her tişt gelekî xirab e. Ji aboriyê bigirin heta tenduristî û perwerdehiyê û debara jiyanê. Em nemakarin destê xwe dirê jî kîlok bacanê sor bikin. Xwedê alîkarê me be. Ez ne dikirê de me, yek mûçe dikeve mala min, zarok hene bi avayekî şorbayek dikele li malê, lê yên ku kar nakin çi dikin, em dibînin zor e. Hejarî tiştekî xirab e. Em dikenin, lê halê me yê girînê ye. yardımcısı olsun. Li gorî rapirsîneke ku ji aliyê Amerîkayê ve li ser çil welatan hatiye kirin ya derbarê endeksa hejariyê de ku dan hev yanî berhevkirina encamên vê rapirsînê ji rêjeya bêkarî û enflasyonê hatine bidestxistin, Tirkiye piştî Arjantin, Nîjerya û Afrikaya Başûr di rêza çaremîn de cih digire. Aliyê ku di vê rapirsînê de balê dikişîne ji bo piraniya welatan bêkarî bi tenê wek metirsiyeke mezin xuya dike. Lê ji bo Tirkiye hem bêkarî û hem jî hejarî wek gefeke dûqolî xuya dike. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.